Êvar baş ji we re. Va başoka ke li vê derê ka tişkî jarî xwarî çi bûyî ez jî nizanim. Lê belê min xwest ez lê mêze kim bê ka çi wî heyî çi wî tune. Lê destê min nemîkê xwe di destê min re kir, destê min nemîkê wî bi zor ji destê xwe kişand. Eva tiliya min tev perçe kiriye. Niha kefa destê min jî eynê wisa. Bi du ca te diyê hûn dibînin yanê bi du ca destê min qul kir. Ez nêzî wî dibim xwe ser piştê davêje a bi vî şekilî xwe ser piştê davêje nayê ez semtê kevim. û evan kancana jî ka li ser serê wî digerin. Niha tu bala xwe bidê bi vî şeklî. Ji ka em min çi bikin jê ez nizanim ez her xwe dirêj dikim ê dîsa biceribînin xwe dirêj kinê lê belê min lê mêzekin ka ha nayêle tê tum nayêle devê xwe ji hev dike çavê xwe vir dike û nahêle sem têkevin. Li paş wî jî dizîvirim dîse Dê xwe çawa dike xwe ser piştê ava davêje û nahêle ez sem têkevim. Ez bawerim tiştekî ji erî xwariye. Ez radihêlim serê baskî wî. Dixwazim ji erdê rakim li xwe dirêjî min dike pençê xwe davêjim de. Nahêle. Kum nahêle. Av bi şeklî xwe ser piştê davêje. Tişmiştekî ji arî xwarî ez bawerim. Ama destê xwe hêvîdarim zirarê nede me.